Pêkhatên Kurdistanê bi poşîna cilûberg û berçavkirina keltûrê xwe roja cilûbergên kurdî bi bîr tînin. Li nahiya Dêrelûkê amadeyeka kurdî û êka siryanî bi hev re vîstavaleka hevbeş li dar dixin. Xwedê gelek tişt bûm xerîb bûn ez nika dê ninî çêgey dê hevîrî ser xwenkî bihenkey û dê derîne ser sêlê xwe yo bitenan. Û mişnî ke min zanê kane ev tişte bab û bapîrê me yanî îstîmal kirî û vê mihracanê de min gelek tişte xerîb dîtin. Ji bilî cilûbergên kurdî em bînin ka bab û bapîrên me çawa jiyayne em keltûrê wan nî dikeyne ve. Berçavkirina keltûrî delîvek e ku berebabên nû haydarî jiyana demên borî bibin. Çek û êdî min dîtin yanî ew li car min dît û tiştên folklorî gelek tê vebûn gelek ciwan bûn jî û dîwanê wana jî xweş bûn stranê wana yê stran û reqsê wana ew li cara min dîtin ew gelek xweş bûn. Zêdetirî 80 cûrên xwarinê digel kerestên bikarhatî li serdemên borî, têkel digel pêşkeftinên zanistî bi hev re hatin nîşandan. Me viya li vê festavalê zengîntir lêkin, cantir lêkin, xemleka dî û rengekî dî bidênê ew jî cilûbergê kurdî û cilûbergên mesîhî û her wisa xwarinên kurdewarî û xwarinên mesîhî û yariyên kurdewarî û yariyên mesîhî û dawatên kurdewarî û dawatên mesîhî jî her bo vê mebestê bî ji ber hindê me ev her du qutabxane her du netewe her du ol ekan bêjinê têkelê kirin bo hindê datameka di jî dene wekû bêjin pêkhata deverê. Wekû nerîtek, salane li Başûrê Kurdistanê roja cilûbergên kurdî dihête saxkirin, nemaze li qutabxane û fermangehên mîrî û sazî û rêxrawên cemawerî. Keltor weke nîşanek û pênaseke bo miletan. Pêkhatên xelkê Kurdistanê jî giringiyê bi keltor û filklorê xwe diten bo berçavkirina rasanetî û parastina taybetmendiyên xwe. Eyûp Nisirî Rûdaw, Nahiya Dêrelûkê, qeza Amêdiyê.